دیسا روش باش آمد آرنگین نچارم لی تو دزانی چاواتی درمان کرن افدلی خمگین دبن سیا برجان ده تخودی کر عاشق و اوین دارا لبخچین دلی ته کمبونه دیوانا وان رنگدار و دلدارا دکا بیجه جبر چی او قصد شکستی و خمداری هرکس پید زانه هم بیزات وکری بو جمدان حتی آری برنامه کینو دم باش تماشاوان هجا به برنامه نانو دان امجار کی دیل پیشبری ونه وقت زانین آمد گلک آلیا و جیه کی پر خوشه ایرو امجیل جیه کی راستی جیه کی خوشن اف در پارک که پارکا بگل جرته گوتن امجور دست به برنامه خوب کن هر وها وقت تماشاوان نانو دا جیزانن آمد دهلا خوارنا و خوارنگه هده جیه کی برفره جیه کی خوشه ایرو جی امی جور دست پی بکن هنک ولناوا باجر بگرینن پاشی امی هرنا خوارنگه هکی ولور خوارنین خوش بینن سر اکرانی و هم امی چیکن و هم امی بخون و هم بورجی پار و بکن دکاور امی جور ام دست برنامه خو بکن که ایرو مطبخا نانو دانده چه هیه ام تف ببره ببین آمد آرنگین باجار عاشق و اویندارا باجار رونقبیر و هنرمندا باجار سرهلدیر و برخودیرا پشتی دمک دریج جارکی دین ریامه به آمده کد یا راستی ام گلک جی کیف خوش بون به هاتنا و باجار قدیم ام هیویدارن هون تماشاوان مجی و کیفخوشیا ما پار بکن. ایرو امی هم ول آمده بگرینن هم جی جوان خوارنین و خوش بینن سر اکرانین و ام دخوازن هون دمک خوش بمره در باس بکن. جبر و ام بری خوددن خوارنگه هک و دست به برنامه خود کن. تماشاوان هجا پشتی که امل آمده هنکی گریان هواجی دا گراندن امنها هاتن خوارنگه هکی اف در وسا خویای خوارنگه هکی پر خوشه نه هم دخوازن ببینن کالوه خوارنگه هی چه تشکرین کجا خوارن خوشتنه چکرین هم دخوازن هم ببینن هم چکن هم بینن سر اکرانین و نه هم دست برنامه خود کن خودی خوارنگه امرالله ما بگرماهی پیشوازی دیکه پاشی ام به هستای رستوران دیره بردوام دیکن بله تماشاوان این هجا مهاتنا خوارنگه ها اتیش لوی دره امی خوارنین خود چکن نها خودی خوارنگه امرالله جمعه و هر وها هستای ما ثروت و ایروش مربع آلیکار خوارنگه ها اتیش به چه خوارنی خود ناف دارن ایرو تجبره چی چکی؟ ایرو اجبره لحمجونه مثلا اتش او چشیدی اج لحمجونه اتش لحمجونه میه یعنی لحمجونه بناوی و چکیه چه جداییابی هیه؟ گوشته بله یعنی اون نه تنه بقیمه چیفتی نه
نه تا قیمت دیگه Eme vakti ku me çekir eme nişanı tamaşavan ya xwebidin her wekî dî û çi xwarin çê dikin. Izgaram falan şey çedikim. Nabi çiye Parsuya. parsuyla pazı em çedikin. Nabi Türkiye nabi em dibijin taraklı. Taraklı. Hani em çedikin. Kebap çeşitliyiz ya, em çedikin ama Hoş hani em zaten ustalarımız az godariye odukin. Yine xwe em zêde dirêj nekin la temaşavanê me zêde merak de nemînin. Ka îro em ê çi xwarin çêk em ê yek bir yek nîşan bidin. Destpêk em ê ji lehmecûn dest pê bikin. Paşî bê xwarinê dî jî Babacı fırını em çava çedikin, em çava servis dikin. Em ê yek bir yek nîşan bidin. Baş e. Postay me servet wê ji me re be alîkar û îro ka em ê kîja xwarina çêkin. Bê lehmecûn min nême navdarin wek tê zanîn li Amedê lehmecûn pir xweş têne çêkirin. Em binêrin ka xwaringeha etîş lehmecûnê çawa çê dike. Em ê tev bi hev re bibînin gavakî dî em dest pê dikin. Êdî dem hat ku em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Em diçin qonaxa xwe yê yekem yanî metbexa xwaringehê. Piştî ku em hatin xwaringeha etîş niha jem hatine metbexê ku dem dest çêkirina xwarina xwe bikin. Em ji lehmecûnê dest pê dikin. Me li hundir jî anî ziman li bir lehmecûnekî taybet tê çêkirin bi rastî jî ka em ê binêrin çawa tê çêkirin. Em ji hûrkirina goştê dest pê Ara dikin. kır goştu. Anam dazıcı makine kıyma. Goşt Ara az kıyma çedikim ana. Kıyma çeki. Goştê kun kartînin goştê çi ye? Goştekî ji heywan. Ey volkan derim. Goştê golkan he? Ey volkan. Rûnêwî falan divê çawa be. Run run zaten nabevi de zaten ronevi heye. Nav da heye ronevi heye. Dema ku kêm be Kem gelmiyor ki margarina o atıştır margarin atıştır dedin. O zaten malzeme bir jiviye. Xuyaye. Sote reşte. tiştê ku dikeve navê pişîşxeyî goştê. Her. Xwe ye. Sote reşte. Madanose. Baxtanûse Bir de frengi. fringî. Evet. Fringî jî hûn di makinê de dikişînin. Aynen, ne frengi zaten makinede mi dikişin? Makinê dikişînin tam hûr dibe ew jî dikeve navê. Evet. Kam dest bi çêkirina hûrkirina goştê xwe bikin. Ya çebu. Ana ve çekirse tamam. Goştê me hûr bû. Hadi em davajın lava. İca Evet, malzeme evet. dî hûn ê tevî. Her yer ana malzeme yüzünden. Evya tamam bu. Ana evya koye. Zaten başka tişten evya koye bir. Her evya margarine. Her evya isotereşe. Her evya madanısı davajın pe. O çekti. Az karıştırmıştık evya. Baş az davajın. Hele ostay me lehmecûnê me navkawî hamade kir niha îdî kabla ji me re bêje tê çi bikî niha. Ev îdî hazir e. Ana abi hazır. Hazır bu tamam. Tamam e. Em davajın Tiştekî dî em ê îdî bine hundir di firnê de îdî Ev bê çedik, dijandin. dezgê de çedik. Lêbelê çeşîdê wî wê çêbin. Çeşitli em çedik. Evet çeşîdê Evet, wê şamacı çêbin. da Wî çedik. jî li ber firnê nîşan Her bidin. yer pide em çedik evi. Tamam. Ev parça parça pideye. Belê. Her yer em çedik evi. Tamam em ê li ber firnê wî ya nîşanê temaşevanên me bidin. Niha îdî her tiştê me hazir e. Hazır, em İdî de- amade davajın. bi bavêjine firnê Evet. em ê berdewam bikin bila temaşevanê me jî li me temaşe bikin. Ji ber ku hêj gelek tişt maye em ê bikin. Wiya jî bibînin paşî em ê xwarinê xwe yê dî jî nîşanê we bikin. Me navika lehmecûnê amade kir.
niha dora çûna ber firnê ye. Dekawarin em bibînin gelo xwarinên me yê hevîrî çawa tên çêkirin. Belê temaşevanên hêja piştî ku me navka lehmecûnên xwe amade kirin niha jî em hatine ber firnê îdî dawiya wî ye li vê derê îdî lehmecûn têne pijandin û di dertikeve lê belê li vir çeşît çeşît û lehmecûn pîde çêdikin. Ka tenek ji me re behsa wan bike. Ev ê ku Ana ev ya lahmecûn e. hûn çêdikin kîja ye? Ana ev ya lahmecûn. Ew lehmecûn e. Evet. Tamam. Ev ya cezmişim etiş. Etiş ev ya. Ev ya kanca behsayı bike û çawa Ya têdiye. Piştî ku ya vay me hazir kir. Azanım. Ev ya goştin işte biraz pideye. Ev jî Biraz pîde ye. Ve goşte Goşte parçayı goşte golkan parçayı ya. golkan anteni. Am vurdikin. Parça parça mı aynı bile bu vurdikin. Vurdikin. Yani am daha önce bu ki nabe terbiye edildiler o ki. Rojek terbiye dedimine. O ki nabe terbiye edildiler. Ona sonra bu başlayalım çedik. Paşi terli qîme goştê hûrkirî dikin. Hani Ja evya pîdeye ku tevlî ev dibe tabii bu koş etiş lahmacun. lahmacun Evet, var. lahmacun. Etiş lahmacun dedi. û çend çeşît çêdikin lahmacûn? Ana lahmacun du çeşitli. Belê. Normal sade ye. Belê. Biraz et işi. Pide? Parçalı ye. Evet. Pide? Biraz pide. Pide sade hem çedekin. Hem peynirli çedekin. Haşar. Yani bu penîr qaşarê çêdikin û Ev heki. ev jî hêk bûye lê hêk jî çêdikin. Ana ajvara çedekin zaten benim. Tekrar Tamam. Em dest pê bikin xwazî û çawa wextê sipariş tê û çi dikin? Çi dixwazî? Sê heb lahmecûn dixwazî. Tamam va sê heb lahmecûn xwestine ka twana çêke. Biz çekemeyi kuzunu. Em hevî xwe ne desta vedikin ne sayan Ana makine bu makine vedikin desta jî hûn ben desta vedikin ben desta çedik. Ana Ana ajvara fırna dara ye. Ay daraya. Ay daraya. Tamam başa. Day daraya. Dar da vêjne fırnê ez bê firna dara her tiştî xweş e. Tabii. Yani bu kaşe da Vê var. firnî de û xwanê de jî çêdikin. Ne sadece ama ben bir şey. Lahmacun Lahmacun pide pide. Başka tiştem lazım. Ji ber ku gelek xwanê dîje hene di firnê de Ev çêdikin. dine ne? Ev dine çeyrek. Ûn çênakin. Evet zaten sesi. Madem fırna var heye çi û çênakin? Tandır mesela em bêjin Arabia xwanê sesi ne jiboy lahmacun. Yani bu bazı karime taraf ev. da ari emni karım çeker. yani karê mirov çî be mirov bike baştir Aynen. rast e. Em hevîr piştî ku sê Evde siyah gözün lahmacun çedik. sê porsiyon başta bir çedik. sê porsiyon lahmacun Sê porsiyon siyah. Siyah. Evet. ha sêha Ari siyah. tamam O pişte az yê ku tu ji dixwazin û hinek biber tevlî Hem isot lavajı. Isot. başı niha lahmacunê me divê here firnê Tabii pideleri açacağız. sipariş hatiye hostayê me siparişê xwe amade dike ka em bilêrin Başa pide çedik. Ana lahmacun jwara paşî çedik. ji xwe em ê jî Hele ji were çêdikî mana. ji me re jî çêketin Valla jwara çedik. berê müşteriye xwe çêke bila lêviya Hele berê müşterî ya. ew mühim e yê me xemî seknin xemîne ev lahmacûn hazir e Ali hazır da lahmacun. Da hoca fırın. Ana jwara çedik ma. cevayê dî jî kam nîşan bidin Ana jwara çedik. tîş lahmacûn Ya pide çedik ma ina. Bir ayrı pide bakış. hewil pîde Evet, çêdikî ayrı pide bakış. Ya pide. hevîrê pîde cudaya wî heye Ya çava. hevîrê wî Haviri na. aynı ye Aynı. ne ev pide maya ya. goşte parçe ye Goşte parça yani bir goşte ama vardı ki aynı. xoşiya wî jî ez dibêm ku di rojek di terbiye de dîne ew e ne Roki terbiye de dedi. Rojek taze çe ku rojekî ûn terbiya wî çî lêxine navê terbiye ve rune bir de su koyuyor başka tişti. Şiir. Rune de koy. Başka xwe ha belê koy. Başka tişna verirsin. belê Biraz kıymalı yumurtalı çedik. ev jî pîde ye ev jî Ya hekaya. ev jî hêkaya hêk li vir dişkînî navê Evet. Na azala belki davacım oldu ya paşalarla bağvacım seriyor ya kuşbaşı paşarıya. kaşar çêbû Evet. belê Ya sade ye. ew sade ye
یک تا قشاق استسر از پنیر آن استسر Yani çevirmiş az davranıyor. او هیکایی پاشی دیش هیک تشکیلی پاش، سر پاش. جبونه شوطا تمام Lahmacun aç. اینجا یه اتیش Bana منه azet چه işçilik که et. مرا Normal lahmacun خواهی içindeki met işçilik. ابقى وبحثا يكون أي. باسني إذا Tamam كان zaten diyor ya et işçilik. او جبركو پرچه گوشت ناف دیه از بیم الگوری لحمجون دی ری خوشتر به Buraya. اتیش لحمجون بناوی خواه لحمجون در خستنه یعنی مارقا خواه چی Marka کرنه üç boyma ya. مارقا خواه آوا کرنه جبر یکی لسر وید سکین Diyor بخوازن lahmacunu gözüne müşteri der bu şey bu. اویا تتوجی Hani کرنه ev راده müşteri. Lahmacun normal müşteri. اولا جمشتریا را هره Ama biraz nagu et işi ya. Yani ana reyli hırma et işi diyor. او جی لحمجونا Aç aç. لحمجونا به پرچه گوشته Aynen öyle. تمام Aynen öyle. چوای ملت چاد بینه اوه یعنی به گشتی تی بگن کرن Tabii tabii. Çal beni. Böyle kim bakar nasıl yapıyor? نش خواه گاوه که دی امیجی هم تعمایی Hani بینه tayyip mezar. که خوش چیویه نه خوش چیویه یا جی بینیرن هم جی مثل صفره جی امی Siyah normal lahmacun içerikli. امی بسر خبر بدن که هنکی بحثا وی خوارنگه هیجی بکن ام یا جی تفازن او پیده کتا آبیت بون اوه اجا تینا هیک بشکین ناوی Hek davacın bir kıymalı. Yani bir kıymalıyım. نها از بیم لحمجون میدی تمام بوی Tamam bu ya. پژیانه Sen de peyda. یکادر خن دخم ببینم Ev ya pide. Ya sade kuşbaşı, Ev ya pide kuşbaşı ya. paşarıya, والله ya خوش da بیاد kıymalı yumurtalıya. ام جی به هیک تچیکیه ام جی به پنیر ما سه حب سه چشید پیده منه و کند بینن Ona az lahmacun izlersin. لحمجون ما جی در خیره خواه ام والا جی ببینن تمام Ya et iş lahmacunu. Ama bana her sihan. ابي ها Bana et iş lahmacunu. Bana لحمجون ويا مرقه ويا ام جی لحمجون نورمال Evet. تمام پر خوش بیادی Çeşitli de bir ay. Tamam. Bir de sade kaşarlı. تمام خانم لحمجون درکت بری ام لحمجون بخونم توازن خانه دیجی ببینن Evet. اگر کو نها مشتریج مساعده بکن حوالی دیج بلا آلیکاریات بکن ورن بر فرنه هم هرن خوارنه خوی دی چی ببینن تا گوتوا از جواره ازگارا چیکم herhalde navi taraklık bu Taraklı, Türkiye parsuye berxey çedi be tamam hatta ku ev servis ama amade dibe em wana nişane tamaşavanê xwe bidin em ê paşî berdewam وەک ما ئانی سەر ئەکرانین وە بڕاستی ژی خواردنên ku ji firnê derketin pir xweş xuya dikin. Lê hêj tiştê ku em ê ji bo we amade bikin neqediyan e. Berî em dest bi nîşandana xwarina xwe yê dî bikin, hûn dixwazin em berê xwe bidin xwarinên wayên li ser agir dipijin. Belê me lehmacunê xwe û pîdê xwe amade kirin niha jî em dixwazin em binêrin ka li vê xwaringehê her wekî din çitê de çêkirin piranî me got tiştê di firnê de çê dibin û her wiha li ser ızgarayê ser agir ku têne pijandin niha wêselet ustaj me re behs bike kalvê dirê çi heye em ji serî de dest pê bikin çi heye tu ji me re behs bike Ama evet ciğeri. ciger çê Ciğer dikin. ciğer Belê. ya beytiye. Sarma beyti. Sarma beyti. Beyti. Ya berlicanlı kebapı. Kebaba balcan Ya berlicanlı. Ya frengi frengi çedik. Belê. Ya Adana'ya. Ya Adana. Sadeviye. Sade ya Belli. gözüne ya normal sade. Yani ama Aynı ya gözüne. Yani çeşidi kebaba herkes boyu Aynen, çekiyor. aynen. Böyle.
Evya jî goştê pezar Kuşbaşıye. kuşbaşıye ye. Öyle. Evya jî qanatê. Ev jî baskê Baskê mirişkîne, erê, baskê mirişkîne. Her oha mirişkî singê wî jî heye. Ev jî. Ev jî heye, tamam. Ev jî Evya jî goştê goştê berxaye. Berxaye ew asî. Ê behestî. Behestî. Goştê behestî. Behestî. Ev jî ez bim tamawî cuda ye. Tam wî xweş ev jî aynî. Xweş ev behestî. Ştamê îro ku em ê çekiniye herî giring di nav van de ez Ev ji were viyat taraqlî ev ê parsiya berxê. Em çêdikin. Taraqlî ku dibêjî. Ev çêdikin. Rastiye meraqa wî dikin. Ez vana ji were ez navêjî. Tejwîj mere çekî. Ev ez çêkim. Kam binêrin çawa jî çêdibe. Xwazî ew ya nîşanê me bide. Evet, ez Em wî jî binêrin çawa çêdibe. Xwaringeha Etîş li Amedê cihek xuyaî ye. Kifşe dema hatiye avakirin pir ket di ber dahatiyedan. Ji ber wê mirov dikare hem xwarinên xweş li vir bixwe hem jî demek xweş li vir derbas bike. Niha jî dor hat ku em çêkirina goştê parsiya berxê nîşanê we bidin. Ji bo wê em berê xwe didinê û em diçin ber ocağa agir. Belê ew xwarinên ku me niha nîşanê we dayê ser agir dijin li vir çêdibin. Ocağa me li vê derê ye. Bi agirê wî amade ye. Em goştê ku me meraqa wî jî dikir li vir e. Rostayê me niha wê ji wî ji me çêke. Ew ê navê taraqliq ku dibên parsiyê berxê. Tu ya nîşanê me bide kat çawa çêkî. Ev goşt tiştekî lê nakin. Na. Ama wisa sade hûn çê dikin. Belê. Ew sade çi zaten terbiye mi? Ew ızgarayê de bi cî dikin. Erê rokê me berê berê piya. Rojek berê divê bêhna xwe vede ne? Erê rokê berê. Yani Terbiye rokê berê. terbiye merbiye tiştekî hûn lê dikin. Terbiye xuye. Xwe ya rûme wekî dî hûn tiştekî lê nakin. Goştê sade ye yani. Erê. Davê ji ser agir. Asî Çend 5 dakika? dakika. 5 dakika ser agir bûne. 5 dakika ser agir. Ez bêm goştê we taze ne ji Goşt taze. ji ber wekî zûd pije. Tabii. E tamam. E baş em ê li bendê bimînin heta ku ew jî derdikeve. Wî dî em ê hem ser sifra xwe li wê dirê. Em ê hem li tama wê goştê binêrin. Hem jî ew xwarinê me ku firnê de çêbûne lahmecûnên me, pîdeyên me em ê li tama wan jî binêrin. Dêka kerem kin em dest pê bikin em herin sifra xwe. Piştî xwarinên di firnê de me goştê xwe yê li ser agir jî amade kir. Êdî dor hat ku em li tehma wan binêrin. Vayê sifreya me jî hêdî hêdî amade dibe. Em bi hostayê me serwet re sohbeta xwe li ser sifreyê berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja îdî em hatin ber bi dawiya bernama xwe ve ev demeke em li vê xwaringehê ne û em xwarin çê dikin. Servet Usta jî li cem me ye gelek alîkarî kir. Bi rastî jî xwarinên ku çêkirine jî me niha daniye ber xwe. Pir xweşî xuya dikin. Em ê niha yek li tama wan jî binêrin berî ku em li tamayê binêrin em dixwazin nek behsa vê dirê jî bikin. Etîş ji kengê ve heye? Çend sala li vir e? Etij ana zaten eşime 75'te 75'te eşimi heye. Yani heftê û pênca ve hele yani di sektora xwarinê de. Yani olsa ya mazine Ev mekan kengiş kengê ve heye? mekan abi bir Sê mehe li vir e. Sê mehe ana ver noya. Ver noya. Berê ben başka çekidim. Ev Erevi navi viyame ana çekir bu. Semeye. Bizi
Yani 3 sala. Semen 3 sala. 3 سال هي Evet, 3 sala ما شاش بود نسیم 3 sala. 3 سال هي اف 3 سال و کاری دکن و لحمجونه کی بناوی خوشی درخستیه Navi yani tev kiş etişe navi me. يعني او بناوي خو Navi xwe me تشيكي çekili. ما لهندرجي ما برسكر چوايا رابطه گل ملت چوايا چو هاتنا و کاری و Başa ana zaten ana tuzani enki piyasa ne başı? Ne başı? قريزه Krizeyi. او تاثيرات خو الوجه Tabii tabii tesir emez dikkat çava. فراسته جبركو هر تشتي و گوش چید و گوشی بها Aynen bura goştiz bu abi. و تنيجي كيمجي Aynen nasıl öyle işte ne وجي kemi. مجبوري Mecburen herhalde çerbikin. böyle fiyatı kozide Fiyatı kozide ki mevziden ne kadar ne tane goşi mesela xarın Xarın işte sebze heye mesela sebze fırınge bibere salata mevtene ne yani. Ama havine vaktan qadinin هیچی فیتوان بهایوان زیاده Bahay. نوسا زیاده. دمام روف در زستان که زیاده. بازاری و دیگره براستیجی پیوازه به فرنگه بیبره خیاره گلک بهایه Bahay. او تاثیر خال وجد کنه اما Tabii şu anda ki öyle teslim ki. يعني وجد كده. تدبيرك تشواد قرن لهم بروي مثلا اي مادام تشتوق بهانه ونظام دكن وشواد دكن Yani şu anda mecburen öyle zamdaki sen bir zamdaki ama. بله Nizam olsa او جي تاثير سر مشتري دكت شنو هاتين كيم دبا Aynen olsa ملات zaten تيجي قارنا اخوة zaten genel bu krije işte sime çame o iş كتير ketiye yani iş İş. ketiye. يعني دما ام قالك دقرن قالك دبرات شنو تين براستيجي قريزه كل تركيا بقشتي هي الكردستان زيادة تر هي شو جبركو هالبرينا يعني üretim نمايه تو دوري کسی دینا خوازه تشتکی چیکشی جبرویه کی قریز تاثیری کی مزن سر گل کریه وجی ام د چاوی خوشی دبینن جی کو ام دچین برنامه چه دکین لوجی خویادی که براستی Aynen خارنگه ها جی تاثیر مزن جی خارنگه هات که جبرکو پرانیش گدا یعنی تشتی خوارنی Öyle zaten. Bahabune. Ama ne zaman hem tezanatsan ne zaman çoğu fiyatı çoğu çavana böyle böyle zaten o işi zaten normal ana. Ana normal öyle normal disaji yani dışarısı مروف ketiye يعني yani. مروف كاربل بيا بقرا Aynen öyle. يا باشا ام زيدا جي دريج لكن ام طعما خوارني خبني Bu خبرنا ya. بالسري ده ام تخازن ام لحمجونا اتش Et işlemimiz ام ne yapıyor? ليرن كا تشوا تشيبيه Et işlemimizin evet. اما ام يا يعني يا وبخويا ونافي خوجي ليكريه Buraya yani olsa zaten hususi navime bir ay et işi. بله Et ام işlemimizin جي bir ay. طعما بنيرن وباشا وايد يجي بنيرن Buraya. بری ام خاطری خو بخوازن ام بینن زمان کول آمده ایرو مل خوارنگه هک هیجا روژک خوش در باز کر. خوارنین مید فرنه ده و یال سر ایگیر هاتنه چکرن براستی جی گلک بتام بو. ام هیویدارن دروژن پیش ده جی ام ریا خواب آمده بیخن. جبر کو هیج گلک خوارنین منه آنینه سر اکرانین وهنه. گوشتی اون کارتینن یه وادر هایی کو Ay ay bir deri. یه مملکتی ما یعنی عالی آمدیه Ay ay amedi. اون راحت گوشت پیدا دکن و Hoş ana ben böyle çay yani. Yani rahat yani o kadar sorun değil. Ama bu ay. لی بهای Hoş bu ay. بله بله مدرسه هم کتنا صحبتی دم دعم خوارنی خوب نیرن خازینک پیداجی هم Recep pide. tam بکن Tabii ki avcı kıyma yani nabi heke. افجی به هیکه Avcı kıyma heke tila. Böyle. Zaten öyle hondreden bir çekti ya. Zaten bir hondreden bir çekti bana böyle desteğine var. Böyle desteğime ömrü kula bir çekti kendine. O zor değil. Bana zaten Rocky Beriyem buradaki. yani rojaki Rocky dibine termine. böyle افجی گوشت می مسر آگیر çekir Önce bir adır çekti. بله کدبیجنی تراقلق Ve ömrü taraklı. پارسوی Fasulye برخیه بله Pişte ya. بله Öyle bir راستی جی خوش پیجایه ساخویات که تمایشی بنیرن 5 dakika çedi be zaten 5 dakika. Ha burada 5 dakika. بله Davranış sever. 5 dakika çedi. افدوی واجی اون خود چید کن Devşi hem koçedik. Makine Ma- mi öyle? böyle. Evet, mecbur makine. ماست خون شکوتینه Mastem timi.
Yani گنده گندای. گندای بله گنده داتنی مالی دویجی tamam دویجی بنیرن براستی tamam دویجی خوشه her vaha دبر ده gelek salata و falan bir jî gatîniş xwe سه salata. çar çeşit bir çeşit çar salata çeşit, mı böyle. zaten mesela zaten müşteri memnun dükkan. Bak denûs heye pîvaz heye salata yên tevlî hev hene. Maydan olsa ya Xwe lehmecûn ku bax denûs pîvaz tune beş xwe zaten nayê o kadar xwarin. Ya tişta herî mühim ber de ew e rastî jî. Baş e tama jî nêrî rastî jî gelek xweş çêbûne hem goştê we hem jî tiştê ku di firnê de hatine çêkirin. Em spas dikin ji bo we. Me îro zehmetî dawe bi rastî jî me dema we jî girt. Estağfurullah. Nan û dan dixwaze li Kurdistanê xwarinên xweş bine ser ekran her wiha ciyên mekanên xweş jî ku hene em dixwazim wan jî bine naskirin. Em spas dikin ji bo we Servet Usta. Bu her wiha em rila Nelvê derêye xwediyê xwaringehê me destpêkê de me hev nas kir belê. Em spasiya wî jî dikin. Em ê îdî xatirê xwe bixwazin û êdî em ê dest bi xwarina xwe bikin hevalê me kameraman jî kevşe birçî bûne em jî birçî bûne îdî em zêde dema wan jî negirin. Temaşevanên hêja îro em li Amedê bûn li xwaringeha Etîşê me ev demek ew me temaşe dikin me gelek xwarin çêkirin sê çar çeşîdên yê ku di firnê de çêdibin. Yani üsteğimin ez 20 sale 25 sale. Tu 20 sale ustatiya vatkî. 25 sale. Hostayî jî mühim e diva kara de. Ne var? Hostayî jî mühim e rast e. Ji ber yekî xwarinê xweş derdikevin. Mekan me çekiri ama ustayım ben işte Hûn kevin belê. Bi rastî jî di çêkirina xwarina de hostayî mühim e. Her dest jî em dawam dibêjin her dest nikare xwarin çêke. Wek me anî ziman em li Amedê bûn li xwaringeha Etîşê li me xwarinên hem yên firnê de ku têne çêkirin bi taybet jî me xwest lehmecûna wan bidine naskirin ya bi navê Etîş lehmecûn û ev goştê ku ji ber goştê parsiyê berxê çêdibe jê re dibêjin taraqliq me wiya çêkir me anî ser ekranên we. îro me îdî xatirê xwe bixwazin heta bernameyekî dî nava xêr û xweşiyê de dema bûne xweş.